Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em berdewam in di beşê duwem de di babeta xewn û xewneroşka de. Ji ber ku civatekî gelekî mezin di nav mujteme û alema îslamî de jiyan dike esîrê xurafata ye. Tevlû vê pêşketina ku dinya ketiyê de, tevlû vê pêşketina ku eqlê însan ketiyê de, tevlû vê pêşketina ev ulûmê tecrûbî û ev îktîşafatên nû ku hatine meydanê, Hin kes hene hê girêdayî bi wan xurafatana weke'innu tiştek heye wa her tim dikişênê paş ji bo xatirê ku tefkîr nekin di hin mesela de ku dînê îslamê hesim kiriye wekî mesela xewn û xewneroşka. Eva ku ji îtarê xwe yî normal derketiye, Bûa mîna hewldanekê ku însan wî ilmê xeybê nas bike. Ew ilmê xeybê ewa ku li cem Xwedê Teala ye, ewa ku taybetî ke bo Xwedê Teala. Lê mixabin ew şiûrê ku li cem însan çêdibe, ew ê ku bi taybet girêdayî ne bi xurafata ve, ku her tim hewl didin ku wan meselên xeybê nas bikin. Ji ber vê yekê jî tîcareta xewn û xewneroşka îro bûwe tîcaretekî mezin. Perekî gelekî mezin jî derbasî wê civata kesên vê tîcareta ha dikin. Ku kirîn û firotinê bi êş û kulê xelkê dikin, dûrî heqîqeta dîn û dûrî rastiya xewn û xewneroşke. Û mixabin gelek kes hene ku gihiştine ku bi van mesela meşxûl in, mêjiyê wana girêdayî ye heddê dereca weswesê ku wextê ku xewnekê bibînin hûn ê bibînin ku mêjiyê wîna bi wî xewnê ve tê girêdan. Çi mana wê bû? Ev çi meqseda wê xewnê ye? Û zêdeyî wêne tê bibînê ku dîse jî mêjiyê wî na meşxûl e ka kî heye vê cevê xewna hane jê re şirove bike, tefsîr bike, bi vir re dê bi wir re didistênê ji bo xatirê ku naskirinekê, tefsîrekê, şirovekê bidê vê xewna hay ku dîtiye. Ev naye sebebê ku hûn dibînin ku exlebê xelkê baz didin dibezin cem wan kesên ku dergehê xwe vekirine yan rûpelê xwe yî Facebooka vekirine yan WhatsApatê xwe vekirine ku îstiqbal û pêşwaziya her pirsekê dikin di mecala xewn û xewneroşka de. Ji ber vê yekê bûwe tîcaretekî gelekî mezin û bûwe karê ew kesê bêkar. Ji ber vê yekê ew tîcareta hana gelek kesên hîlevan, gelek kesên nesab derbasî vê mesela ha bûne, ku xayeta wa jê ew e, armancê wa ew e jê faydekî maddî ji xelkê bikin yan jî îstixlala gelek êşê xelkê bikin. Û yanî eger hûn derdora xwe hûn nas dikin, hûn ê bibînin ku bûwe sebeb û sedem ku gelek cara îstixlala wan êşê bi taybet jin û pîrek ku bi van mesela ve girêdayî ne, ku îstixlala wa tê kirin heta heddê dereca heramiyê. Û mixabin gelek cara jî bûwe sebebê nezanbûna wan kesên ku win berê xwe didine wana ku her tim 24 saetî win meşxûl in derdê we ka çi mena vê xewna ha heye ka em çawa şirove bikin ku evna ji we re bûwe wiswas ku win diçine cem gelek kesên nezan, cem gelek kesên xeşîm, cem kesên nesab û hîlevan. Ku mixabin dibine sebebê gelek cara fitneyî ku derbasî gelek malbata dibin. Û dibînê. Hûn ê bibînin gelek cara ku pîrekek telefona yekî ji wan kesa dike ev ê ku bûne Ebûl Irêf ku her tiştî nas dikin yanî xewnekî ku nas nekin jî nîne. Her xewna ku tu jê re bêjî tê meyzekê ku tefsîra wê na li cem wî na heye. Gelek cara jî hûn ê bibînin ku pîrekek telefon dike Seyda filan kes min xewnek wilo dîtiye vî rengî dîtiye tê bibînê jê re dibêjê dibê yek di malbata te de heye. Bêyî ku bi nav bikî, yek ji malbatê, yek ji nav hevalên gotey nêzîk heye, hestê wê na, dixwaze ku zerarekê bigihênê te. Dixwaze ku te'dekê bigihênê te. Tê mêzekê ew feqîra hana, ew belengaza hana, netîca ku xwe teslîmî xurafê kiriye. Netîca ku xwe teslîmî vê şeweza ha kiriye ku mêjiyê wê girêdayî ye meşxûl e bi vê mesela xewna, tê meyzekê ku yek yek ji jinê malbata xwe kontrol dike, deftera mêjî û zikrayata jî divegerênê filankesê filan rojê filan tişt min got, bêvankesê filan me rojê de Filan tişt kir, gelo ev nav vê ve girêdayî û tu yê meyzekê ku dirabê çîroka hemika bi heve girêdê heta ku digihê ku serê sedî not ji malbata wê hemi dijminê wê derdikevin nema zanê kîjan ji wa ye ya ku dixwazê zererekê bigihêne û hemi netîca ilmekî nerast hemi netîca fitnekê netîca mirovekî xeşîm tefsîrekî xelet da vê jinika hane. Ji ber vê yekê ev babeta xewn û xewneroşka ku em vedikin ji bo xatirê ku em ji dost û hevala re bidine diyarkirin heqîqeta xewn û xewneroşka çi ye. Ti carî ji xewnan netirsin. Jiyana xwe bi xewna girê nedin. Xwedê Teala ev jiyana ku li ber çavê we ava li ber destê we daye xuyakirin, ha ji we tê xwestin ku win vê ava bikin. Win li gorî jiyana ku li ber çavê we ye ava ku di heqîqeta xwe de ku win jiyan dikin, win bi esbabê dinyayê bikin, win li gorî wêna jiyana xwe pêş bixin. Ne win bi xewna win xwe meşxûl bikin. Çi xewn bê heta. Eger li bîra we bê, duho me teqsîma xewna kir li gorî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku xewnek heye ji cem Xwedê Teala ye, xewn e, navê wê ru'ye ye, xewneroşkek jî heye ji cem şeytan e ku dixwaze te aciz bike ku navê wê na hulm e, yeke dî jî heye ku în'îkas e, mirêk e, ew tiştê ku tu di rojane de dibînî. Kûjan xewn bê ya ku ji cem şeytan bê, Yan awa ku li cem Xwedê Teala bê, mêjiyê xwe pê meşxûl neke. Xwe neke îsîrê xewna. Eger tu dûrî jiyana xwe yî waqiî bikevê, tu bikevê îsîrê xewnê ku tu şev didibînê, tu mirovekî ne waqiî yî, tu mirovekî jiyana xwe bi rengekî rast nakê, tu mirovekî dûrî menhecê Xwedê û Pêxemberî eleyhîsselatu weselam. Îmam Muhammed Îbnû Sîrîn yek ji tabiîya ye, yek ji alimê herî mezin e û meşhûr e ku yanî tefsîra xewna dikir. Û ez tênime careke dî bîra we duho jî min got, ew pirtûka ku di nav destê xelkê de tê belakirin û nisbeta wê tê kirin bal Îmam Muhammed Îbnû Sîrîn cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê ulemaa ku ev pirtûka ha pirtûkekî derew e, pirtûkekî hîlê ye, nisbeta wê na bal Îmam Muhammed kurê Sêrîn ne rast e. Fe mêjiyê xwe meşxûl neke û neçe perê xwe xerc neke li ser van pirtûkên beradayî ku hemî jî bêqîmet in, jiyana xwe li gorî waqiîyeta wê na bi kar bêne. Ew esbabên ku Xwedê Teala ji te re dane xuyakirin, li gorî vî aqilê ku Xwedê Teala kerem bi te re kiriye, li gorî waqiîyeta jiyana xwe jiyan bike. Xwe neke îsîrê xewna. Îmam Muhammed Îbnû Sîrîn ji me re dibêjê, Çi xewna ku tu dibînî? Heta ku xewnekî nexweş bê, heta ku kabûsek bê, dibê bere teqwa Xwedê Teala di halê yeqezê bi te re hebe û bere nexema te bê ew tiştê ku tu di xew de bibînî. Yanî di halê şiyarbûnê. hebûna te bere teqwa Xwedê Teala bi te re hebê, teqwa jî wek ku çawa ulemaa dane xuya kirin ku Xwedê Teala te bibînê li wan cihê ku Xwedê Teala hez dike ku te li wir bibînê û Xwedê Teala te nebînê li wan cihê ku hez nake te bibînê. Yanî Xwedê Teala hez dike ku tu li wan cihê başiyê te bibînê, gerek tu li wî cihî bê. Xwedê Teala hez nake tu li cihê xerabiyê bê, tu li cihê heramiyê bê, gerek Xwedê Teala te nebînê li wê dirê. Fe gerek tê li gorî jiyana xwe ya qava halê şiyarbûna te, tu xizmet bikê teqwa Xwedê Teala bi te re hebê, tu. Şiyar bê ji heqê Xwedê Teala re, ti kêmasiya neqê heqê Xwedê Teala û heqê îbada de, derdê te ber ne ew bê te çi di xew de dît, ji ber ku ewa di xew de ti carî zererê li te nakê. Ti şiyar be ku ew meselên ku xewn bin, çiqa ku emrekî rast bê yan emrekî şaş bê. Meqseda min emrekî rast bê, yanî heta ku ew xewna ku ji cem Xwedê Teala bê. Her sal. Hûn dizanin yanî ji roja ku em zarok bûn û heta vê roja ku em tê de ne û dibê ku bav bibûrin û dibê ku bav û kalê me jî li cem wana hebû. Her sal ji me re kaxezek derdikeve berê bi kaxeza bû niha bûwe bi WhatsApp û Massengera û Facebooka û Twittera. Her sal wê wesiyeta xadimê Rewda Şerîf ya Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re derdikeve Şêx Ehmed. Ez an dikim hûn tev vê mesela ha zanin. Her sal wê wesiyeta wîna derkevê, gerek vê wesiyeta hana hûn nizanin çend cara kopî bikin û li çend misolmana bela bikin û eger ti nekê wê zarokê te bimirin, mala te bişewitê, xêniyê te wê herê. Hemî nesb û hîle û derew. Xwe bi van mesela meşgûl nekin. Gerek hûn jiyan bikin li gorî van meselên waqiî. Û bere yek weswesê ji te re neke, bê şêx çi dibêje, ma ne xewn di Qur'ana pîroz de hene, cem pêxembera xewn hene. Ewqa ayetên Qur'ana pîroz ê ku behsa xewna dike, ji bîr nekin ew xewnê ku di Qur'ana pîroz de hatine, seraserî Qur'ana pîroz ji xwe heft xewn hatine. Sûretê Yûsif ew sûretê herî bêhtir ku xewn tê de hatine yanî. Di Qur'ana pîroz de ji tevayiya wêne heft xewn hatine xuyakirin. Xwedê Teala behsa wa dike. Ew xewnê ku di Qur'ana pîroz de hatine behskirin ya pêxemberekî dîtiye ya pêxemberekî şirove kiriye. Fetê xwe xwe bi vê meselê ve girê nede. Ne tu pêxemberekî ku te dîtiye û tu ne pêxemberekî ku tu şirove bikî. Yanî pişt ji ber ku yanî ji pêxember ji pêxembera re xewn beşek bû ji wehyê. Yanî ji wan aliyeta, ji wan riyên ku Xwedê Teala teblîga emrekî ji pêxemberekî ji pêxemberê xwe re bikê yan Cibrîl jê re bişiyênê yan jî xewnekê bibînê. Feqiyasa xwe bere kes weswesê bi te re çênekê û bere di mêjiyê te kes wetwitê nekê ji te re bêjê li guh şêx guhdar nekin xewn giring in pêxembera xewn dîtine pismamê min o delalê min o ew pêxemberê Xwedê Teala ye ha ew wehî jê re dadikevê xewn Li cem pêxembera eleyhimusselatu wesselam beşeke ji pêxemberatiyê, ew xewnê ku di Qur'ana pîroz de hatine ku heft xewn in, ya pêxemberekî dîtiye yan pêxemberekî şirove kiriye. Meyze bikin, xewna ku di destpêkê de sûretê Yûsif de Hezretê Yûsif dibînê, hem pêxemberekî dîtiye û hem ji pêxemberekî re gotiye, yanî Yûsifê pêxember xewn dîtiye û hem ji bavê xwe Hezretê Ye'qûb ê pêxember re jî gotiye, Îz qale Yûsifu li ebîhî ya ebetî înnî ra'eytu ehede eşera kewkebe weşşemse welqemere ra'eytuhum lî sacidîn. Bavê min, yanî Yûsif ji bavê xwe re dibêje, min dît ku 11 kewkeb ji min re diçine sicûdê û min tav û heyv jî dît ku ji min re diçine sicûdê. Pêxemberekî ev xewna ha dîtiye û ji pêxemberekî Xwedê Teala re jî dibêje, Xwegirê nede bi van meselê hana. Yan jî wextê ku Xwedê Teala behsa Hezretê Îbrahîm dike, demê ku xewnê dibînê bi kurê xwe Îsmaîl, ê ku xewn dîtiye pêxember e û ê ku xewn jî pê dîtiye û jê re dibêjê jî pêxember e. Wextê ku Hezretê Îbrahîm dibêjê. Ayeta Qur'ana pîroz, Felemma belagha me'ahu s-sa'ye qale ya buney innî ara fîl menamî ennî ezbehuk. Piştî ku Îsmaîl pê re bû gênc, bû xort, jê re got ku kurê min, min di xew de dîtiye ku ez te ser jê dikim. Ê ku dît pêxember bû û ê ku di heqî wî de jî hate dîtin pêxember bû, Îsmaîl, û ê ku. Jê re got, Ya ebeti if'el ma tu'mer seteciduni inşa'Allahu mine's-sabirîn. Ha ew jî pêxemberek e. Fe ji bîr nekin bere kes wê weswesê bi we re neke, ji ber ku ê ku ev xewnê ku di Qur'ana pîroz de hatine hemû pêxember in. Wek xewna ku pêxemberê me Muhammed aleyhis-salatu wes-selam de hatiye sûretê Fetih de, Leqed sedaqallahu rasûlehu'r-ru'ya bil-heq. Letedxulunnel mescidel heram înşaallahu amînîn. Fe xewneke Pêxember aleyhî selatu weselam dîtiye. Muqarena xwe, qiyasa xwe bi pêxemberên Xwedê Teala re nekin ji ber ku xewnê pêxembera beşeke ji pêxemberatiya wan e, beşeke ji wê wehya ku ji cem Xwedê Teala li ser wana dadikeve. Em beşer in, win xwe bi van xewna ve meşxûl nekin. Xewnê ku ez û te bibînin li ser sê beşa ye. Yan ev xewna hana ji cem Xwedê Teala ye ku navê wê na ru'ya ye, xewn e bi kurmancî, yan jî tê tiştekî bibînê ku ji cem şeytan e ku bi erebî jê re tê gotin hulum, navê wê na xewneroşk e, yan jî tê tiştekî bibînê jê re tê gotin hedîthû nefs. Ya ewil, beşê ewil, El-Hulum, ewa ku xewneroşk e. Ewa ku însan tiştekî bibînê pê ew pê aciz bibê. Yanî kabûsekî bibînê, tiştekî ku wî bidê tirsandin. Ha ev na, gerek ti mêjiyê xwe pê meşxûl nekê. Ji ber ku ha ev na ji cem şeytan e. Çawa Pêxemberê me eleyhisselatu weselam dibêjê, Er-ru'ya minallah wel-hulumu mineş-şeytan, Xewn ji cem Xwedê Teala ye û xewneroşk ji cem şeytan e. Fez rica dikim tu xwe meşxûl neke bi van kabûsên ku tu dibînê. Ew xewneroşkê ku tu tê de dibînê ku tu sîraa tiştekî dikî. Tu bi hinka re pev diçî, tu di hinka dikujê hinek te dikujin. Tu wê xewneroşka ku tu pê mehzûn dibê, mêjiyê xwe pê meşxûl neke û me jî bi xwe re aciz neke nebê ka ji min re şirove bikin. Li tefsîra vê şirovekirina vê xewneroşkê negere. Ji ber ku ev emrê Pêxember e eleyhîsselatu weselam. Ha ev emrê Pêxember eleyhîsselatu weselam piştî vê navberkê ji te re dibêjim. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja slavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Em behsa ferq û cudayiyê dikin di nabeyna wan tiştên ku tu di xew de dibînî. Me got ew tiştên ku tu di xew de dibînî sê tişt in. Ya yekem ku navê xwe xew neroşk e, ku navê wê bi erebî hulum e, ku tu kabûsekî bibînî, tu tiştekî nexweş bibînî, tu tiştekî ku te mehzûn bikê, te aciz bikê tu bibînî. Ha evna ji şeytan e, çawa Pêxemberê me eleyhisselatu weselam dibêjî El-hulumu mineş-şeytan, xewneroşk ji cem şeytan in. Rica dikim min ji te re got, mêjiyê xwe pê meşxûl neke û heval û dost û malbata xwe û şêxekî û melakî xwe pê meşxûl neke, li tefsîra wêna negere. Ji ber ku Pêxember eleyhîsselatu weselam ji me re dibêjê ku tu guh nedê vê mesela hane, tu ser guhê xwe ve bavêjê, Ji ber ku evna zerarê li te nake demê ku tu tenfîza wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam dikî. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re didê diyarkirin em çawa. Teamulê û dan û standinê li gel van xewneroşka bikin. Ji te re dibêjê guh nediyê de. Eger te tiştekî nexweş te di xewna xwe de dît, dibê rabe li ser milê xwe yî raê çepê pifke sê cara û îstîaza xwe ji Xwedê Teala bixweze bixwaze şerê şeytan û evna ji kesî re neaxive, behsa wê ji kesî re neke. Careke dî behsa wê ji kesî re neke. Careke siye behsa wê ji kesî re neke, ne xwe û ne xeyrî xwe bi vê kabûsa ha meşgûl neke. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê zerera te jê nîne. Hedîsa sehîh ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Seleme, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Min xewn didîtin, Ez bi wan xewna nexweş diketim, min ta digirt, lê min xwe nedohnixumand, yanî min xwe nedixiste nav livîna de, Kuntu ara ru'ya a'ra minha ghayra enni la ezzemmil, yanî min xewn didîtin, min min ta digirt ji wan xewna, lê min xwe nedixiste nav ciha de. Dibê heta leqîtu Eba Qetatete el-Ensarî, heta ku min sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Qetadê Ensarî min dîtiye. Min behsa wî xwe jê re kir, got ez xewna dibînim, ez bi wan xewnê xwe aciz dibim, ez kabûsa dibînim, ez nexweş dikevim, wek ku gelek kes pê dikevin niha, ez nexweş dikevim bi wan xewnê ku ez dibînim. Ebû Qetadeyê Ensarî sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Min ji Pêxember eleyhî selatû weselam guhdar kiriye, gotiye, Er-ru'ya minallah wel-hulumu mineş-şeytan, Xewn ji cem Xwedê ne, xewneroşk ji cem şeytan in. Eger yekî ji we xewnerojek dît, bererabê li ser milê xwe yê çapê sê cara pif, Kê û bere xwe biparêzê şerrê şeytan ji Xwedê Teala û bere behsa wê ji kesî re nekê zerara kesî jê zerara te jê nîne. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabîya dikê dibê rabe xwe biqulbêne ser milê xwe yî dî. Yanî eger te kabûsek dît û tu li ser milê xwe yî rastê yî xwe biqulbêne milê çepê. Eger tu li ser pişta xwe yî xwe biqulbêne milekî xwe. Ev jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Ebû Hureyre rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îzâ ra'a ahadekum ru'ya yekrahuha felyetehewwel welyetfil an yesarihi thalathan welyes'elillaha xeyraha welyeta'ewwez min şerriha feinneha la tedurruh. Eger yekî ji we xewneke nexweş dît, bere xwe ser wî milê xwe xwe biqulbênê, ser milê xwe yî çapê sê cara pifkê, bere ji Xwedê Teala bixwazê xêra wê ne, ji Xwedê Teala bere xwe biparêzê şerrê wê ne, te'de lê nakê. Di hedîsekî dî de Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê sehabîya kiriye, Eger we tiştekî nexweş dît, Dibê rabe di rik'et limêj bike û ji kesî re behs nekin. Ji ber vê yekê ez rica dikim mewdû'ê xewneroşk e. Xewneroşk yanî hulm. Ew kabûsên ku tu dibînî, ew tiştê ku te aciz dike, ew tiştê ku derd û kulekî ji te re çêdike, ew ku gelek kes hene bi xwe bi wan meşgûl dikin, Ta derecekê ku nexweş dikevin ta bi wa re çêdibê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje xwe bi xewna ve meşgûl neke, rabe îstîada xwe ji Xwedê Teala bixwaze şerrê şeytan, xwe ser milê xwe biqulbêne û ji kesî re behs neke, recaen, rica dikim, ne ji kesî re behs bike û ne mektûba ji me re bişiyêne û ne telefûna melakî bike, ne xwe biêşêne û ne melakî gêj bike, Ka şirovekirina vê xewna ha çi ye? Ez tirsa me ka şirovekirina vê xewnê çi ye? Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re dibêje dibê ji xelkê re behs neke. Hedîsekî dî, delîlekî dî belkî dilê te rehet bibê. Hedîsekî dî ku îmamên Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Cabir kurê Ebdullah. Cabir kurê Ebdullah dibê em li civata Pêxember eleyhi selatu weselam rûniştî bûn. Hedîsa sehîh e, Pêxember eleyhi selatu weselam li gel eshabê xwe ye, dibê E'rabîk hat. E'rabî yanî yekî koçer, xelkê çolê. Dibê hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam û jê re dibêjê, dibê ya Resûlê Xwedê, min di xew de dîtiye weke inû serê min jê bûwe û serê min di baz dida û ez pey serê xwe diketim. Serî wîna jê bûwe, serî wîna digerê û ew pey laşî wîna yî bê serî, pey serê xwe dikevê. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê, La tuhaddithin nase bi tela'ubi şeytanî bike fil menam, Ji xelkê re behs neke ku şeytan henekê xwe bi te dike, yariyê xwe bi te dike di xew de. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me dike ku em van xewneroşka ti mêjiyê xwe pê meşgûl neke, tu xwe rehet bike, relax, bêhna xwe fire bike, bi tirkî ya waşe waş, te'dêl te nake, mêjiyê xwe pê meşgûl neke, jiyana xwe yî waqi'î ya ku li ber çavê te jiyana xwe xira neke, derd û kula ji xwe re neyêne, bi sebebê wan xewnê ku tu dibînê kabûs in, ku Pêxember eleyhî selatû weselam men'a me dike ku em ji xelkê re bêjin yan jî em xwe pê meşgûl bikin ji ber ku evna leystoka şeytan bi me ye, te'da wêna li me nîne. Rabe wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam tenfîz bike, xwe li ser milê xwe yî çepê sê cara pif ke, daxwaza parastinê ji Xwedê Teala bike, rabe di rik'et limêj bike, xwe li ser milê xwe biqulbêne, destmêj bigire, lê ya herî girîng ew e xwe pê meşgûl neke û ji kesî re jî behs neke. Ev beşê yekem bû xewneroşk, evê ku. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Leystoka şeytan bi te ye, di xew de demê ku tu tiştekî bibînê te pê aciz bikê, te nerehet bikê. Qismê sisiyê, qismê diduwa, beşê diduwa, jê re tê gotin hedîth û nefs. Eger li bîra we bê duho min behsa nerîna ulemaê nefs ji we re kir. Ku însan di roja xwe de meşgûl be bi tiştekî, di xew de wê tiştekî munasîbê wê bibînê. Mirovekî ku birçî be rojê, bê goman wê xwe bibînê di xew de ku restoranekê rûniştiye. Mirovekî ku bi roj gelekî tî bûbê, wê xwe bibînê ku di nav golek av de ye. Mirovekî ku di evîna xwe de gelekî bifikirê, mêjî wî na gelekî meşgûl bê, di xew de wê meşûqa xwe bibînê, wê evîna xwe bibînê. Yan jî ew tiştên ku tu di xew de în'îkas e, weke mirêkekê ye ji jiyana te re. Xwe pê meşgûl neke, ti yanî tefsîra wê nîne esasen. Yanî tefsîra wêna nîne. Wek ku îlmê nefs te re gotiye, nefsa wêna hedîsa pêxember e eleyhî selatû weselam ku hedîs û nefs e. Ti qîmetê wêna nîne, ti mene jê re nîne û şirovekirina wê jî nîne. Tu telefona min bikê, tu mektûba ji min re bişiyênê ji min re şiroveke ê şirovekirina wê na nîne. Ji ber vê yekê mixabin gelek dost û heval yanî rastî ji min xeyidîne yanî netîce ku ez xewna tefsîr nakim. Ez rojane bersiva xelkê didim Ana la ufessirul ehlam ez xewna tefsîr nakim, ez ji xewna fêm nakim. Xelk ille xwe meşgûl dike. Meyze bikin heta hedîsa sehîh. Îmamê Buxarî rîwayet dike ji sehabiyeke Pêxember eleyhî selatû weselam navê xwe Ummul Ela'il Ensariye. Ummul Ela'il Ensariye sehabiyeke Pêxember eleyhî selatû weselam e ji xelkê Medînê ye yanî ne ji xelkê Mekkehê ne ji koçbera ye ji xelkê cih e. Dibê wextê ku koçberê hatin sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku muhacir bûn, koçber bûn ji Mekka Mukerrem hatine Medîna Munewwer, Pêxember eleyhî selatû weselam ew koçber her yekî li malekê weziandin û biratîk bi wan re çêkir, dibê nesîbê me, Ummul Ela dibêje diya Ela, dibê nesîbê me li sehabiyê Pêxemberî muhacir Uthman kurê Mez'ûn ket. Mirovekî sehabî bû, salih bû. Dibê ew nesîbê me ket. Dibê li cem me ma heta ku wefat kir. Dibê wextê ku wefat kiriye Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye ser serî wî na. Dibê di huzûra Pêxember de eleyhî selatû weselam min ev gotin got. Min got rehma Xwedê li te bê Ebû Saîb kunya wî na Ebû Saîb bû. Usman kurê Mez'ûn dibê min gotiye rehma Xwedê li te bê Ebû Saîb şehdebûna miştere ku Xwedê Teala îkrama te kiriye. Şehdebûna min ji te re ku Xwedê Teala îkrama te kiriye. Fedê Pêxember eleyhî selatû weselam aciz bûye û ji min re gotiye û tu ji ku zanî ku Xwedê Teala îkrama wî kiriye? Tu ji ku zanî? Wellahî û ez pêxemberê Xwedê Teala me û ez nizanim ka Xwedê Teala wî çi bi min bike. Ebû Saib Uthman a yeqîn ya rast heq gotina heq ku mirine gihayê de ez hêvîdar im ji Xwedê Teala ku jê re xêr bê. Ez hêvîdar im ji Xwedê Teala ku jê re xêr bê. Ummul Ala dibêje min di wir de ez sekinîm, cemidîm, min got wellahî ez nema pesnê kesî didim, ez nema şehdebûnê û ez nema pesna kesî didim, pesnê kesî didim. Dibê wê şevê ez bi wî halê xwe û cîranê xwe min nas dikin, Uthman kurê Mez'ûn mirovekî salih, sehabiyê pêxember û min ev gotin got û pêxember ev cewab da min, dibê di dilê min de mehzûnîk çêbû. Dibê wê şevê ez razame, dibê min di xew de dîtiye ku min Uthman dît, kurê Mez'ûn, min di xew de dît ku wî çemekî wî heye di cinetê de ku av tê diherikî. Dibê ez hatime cem Pêxember eleyhî selatû weselam roja di duwa ku ji min re gotiye ev emelî wî ye di wê avê de. Meqsed ji vê hedîsa hana çawa Ummul Ala di roja xwe de meşxûl bû bi tiştekî, ew tiştê ku pê meşxûl bû bû sebeb ku di xew de jî tiştekî bibînê. Fe xwe meşxûl nekin, ya ewil ku xewneroj kin, Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re dibêjê, Te'dêl te nake, lê ji kesî re jî behs neke, mêjiyê xwe pê meşxûl neke. Ya di duwa ku hedîs û nefs e, esasen tefsîra wêna nîne, mêjiyê xwe rehet ke, mêjiyê xwe pe meşxûl neke. Ya sisiya ya talî ku em jê re dibêjin er-ru'ya yan jî xewn ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye evna ji cem Xwedê Teala ne. Ku însan tiştekî bibînê xweş ku Xwedê Teala jê re mesajekê bişiyênê. Ha evna şertê wê xwe hene. Şertê yekem ku ev mesela hane ne muxalifê hedîsa Pêxember bê eleyhî selatû weselam. Ne muxalifê şer'ê Pêxember bê eleyhî selatû weselam. Yanî ti tiştekî bibînê muxalifê şer'a Pêxember eleyhî selatû weselam ha evna ne xewn e, evna ne ru'ya salih e, evna ne ru'ya sadiq e, evna ji emelê şeytan e. Meyze bikin Îbnû Ebî Şeybe yek ji wan ulemayê hedîsê ye. Rîwayetekê dike, dibê zilamekî di xew de tiştek dît û hat ji xelkê re got, Got gelî cemaetê, min di xew de dîtiye ew kesê ku îşev herê camiyê li mêş bike wê derbasî biheştê bê. Li mêş tiştek pê ve heye, di camiyê de tiştek pê ve heye, li mêş û camî tiştekî gelekî baş in. Ebdullah kurê Mesûd sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye û nav xelkê de ba kiriye. Gotiye bi gotina wîna neyêne xirandin. Gotina wîna derew e. Evna ji emelê şeytan e, ji ber ku evna muxalifê emrê Pêxember eleyhî selatû weselam. Here camiyê li mêşke tu derbasê cinetê bê, mumkin nîne. Ya di duwa ji bo xatirê got xewneya baş nas bike ya rast. Çênabê muxalifê eql bê. Ev aqilên tebîî ê ku Xwedê Teala daye me ê normal, çênabê xewna te hebê ku eksê yanî ne meqbûl bê. Çawa Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa ku berî niha de me anî ziman ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wî sehabî re dibêjê ew ê ku dibê serê min jê kirî bû dihate gerandin û ez pey serî diketim, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re got, La tuhaddithin nase bi tela'ubi şeytani bike fil menam, Ji xelkê re behs neke ew leystoka ku şeytan bi te dikê di xew de. Fe mumkin nîne yek bibêje wellahî min xwe dît ku ez ez difirim. Tu difirê? Ha fêm bike ku ev ne ne ru'yekî sadiq e. Tu difirê? Ev ne dizanibe ku ev leystoka ku ji cem şeytan e. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me kiriye ku ev meselê wilo em xwe jê biparêzin. Ev ya ewil, duduwa. Ya ewil ku çênabê muxalifê şerîeta Pêxember bê eleyhî selatû weselam, ya duduwa çênabê muxalifê eql bê, ya sisiya divê ku ew xewna sadiqî ku tu dibînê kamil bê. Ne ku wela meşhedek di vir de û meşhedek di vir de yanî çîrokeke temame bê, rîsalekî wadih bê. Ya çara ku hemî jî bê bîra te piştî ku tu ji xew ra bê. Xewna ku te ji bîr dike yan tiştin têne bîra te, tu tişkî ji bîr dike, ha ev ne ne ru'ya sadiq e, ev ne ji wî xewneroşkên ku şeytan bi te dikenê. Ji bîr bike. Ya çara goştere bidme xuyakirin. Heta ev xewna sadiq, ev xewna sadiq ku ne muxalifê şerîeta pêxember e, ne muxalifê eql e û hemim rîsalekî wadih tê de ye û hemî jî tê bîra te, serê xwe gelekî pê meşxûl neke. Nabê ku tu jiyana xwe gelekî tu pê girê didê û hewce nakê tu herê li yekî bigerê ku ji te re tefsîr bikê. Ji ber ku xewnê ku ji cem Xwedê Teala ne, mesaca wê xweşik xuya ye, mesaca wê wadih e, tu muebirê nefsa xwe yî, tu şirovekerê nefsa xwe yî, tu mufesirê nefsa xwe yî, hewce nake tu mêjiyê xelkê gelekî bi meşxûl bikê. Meyze bikin, dibê ku carna tiştin hene ku neyên nefêmkirin, tu ji însanekî jî sual bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê ji kê sual bikin? Dibêjin here Ji însanekî ku hekîm bê û te nas dike û behweriya te pê tê. Ne ku wela yekî ku tu wî nas nakê û ew te nas nake, yekî ser televîzyonê te dîtbînê halê te nas nake, wed'ê te nas nake re bi tefsîreke bilotoş te re bêjê. Tu tu ji min re mektûbekê dişiyênê ka ji min re xewna min şirove bike. Ez te nas nakim. Ez halê te nas nakim. Ez ê bi çi rengî şirova te bikim? Yanî ê ku xewnê tefsîr dike divê te nas bike. Ji ber vê yekê esasen xwe pê meşgûl neke. Di destpêkê de mêjiyê xwe pê ve girê nede. Nede dûv xewna, jiyana xwe yî waqi ya rojane bi xewna ve girê nede. Lê eger te xewnekî sadiq dît bi van şurûtê ku min ji te re behs kirin ku ne muxalifê şerîeta pêxember e, ne muxalifê eql e, hemil bîra te ye, Meşhed û rîsaleke kamil wadih tê de heye, ewa ku kete dilê te de ji xwe ew şirovekirina wê ye. Eger tu dixwazî ji hînka re bêjî, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjî, ji yekî re bêje ku însanekî hekîm bê, zane bê, te nas dike, hûn hevdu nas dikin û mirovekî ku nêzîkî we bê û ew jî bere şiroveke xweş te re bêjî. Bere maneke xweş te re bêjê. Heta ku ew mana ku ne xweş jî te re got, mêjiyê xwe pê meşgûl neke. Meyze bikin, Îmam Îbnu Ebdilber, ew jî alimekî mezin e di mezhebê Malikî de, rîwayetekê dike xewneke ji xewnê diya me Aîşe Xwedê Teala jê razî bê. Diya me Aîşe di xew de dîtiye ku sê heyv, qemer, sê heyv ketine dawa wê de. Diya me Aîşe jina Pêxember eleyhî selatû weselam neçû cem Pêxember. Hate cem bavê xwe Ebû Bekirê Sidîq jê re got goyabo min xewnek dîtiye go sê heyv daketin ketine dawa min de. Pêxember eleyhî selatû weselam heyî wî ji vê xewnê nîne pîreka wî jê re negotiye. Ebû Bekirê Sidîq jî cih de xewna keça xwe tefsîr nekiriye. Ma heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kir û Pêxember eleyhî selatû weselam di mala Aîşe de hate veşartin, hinganê Ebû Bekirê Sidîq jê re dibêjê dibê ya keça min ya Aîşe hâzîhî ewwelu aqmarikî, ev heyva te ewwil e, ev te sê heyv dîtin, weke'innu Ebû Bekirê Sidîq tefsîra xewna wê kir ku sê heyv ketine dawa te de, yanî sê. Kesên giran, sê kesên qedirgiran wê li mala te êne veşartin ku Pêxember bû eleyhî selatû weselam, Hezretê Ebû Bekir bû, Hezretê Umer bû. Ebû Bekirê Sidîq ji keça xwe re ew tefsîr nekir îlla piştî demekê, piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kir û li mala Aîşe de hate veşartin, nû jê re dibêje Hâzihî ewwelu aqmarikî ya Aîşe, ev heyva te y ewwil e, Ku kete dawa te de ku pêxember bû eleyhi selatû weselam. Fe xwişk û birayên hêja xulasa meselê mêjiyê xwe bi xewna ve girê nedin, win aîl in, win şaş in, win xelet in, win derheqê nefsa xwe de û jiyana xwe de kêmasîkê dikin, demê ku win jiyana xwe girê din bi xewna, Yan xewneroşka, çi xewneroşkê goşcem şeytan bin, çi xewnên goşcem Xwedê Teala bin. Xewn tiştek pê ve nayê girêdan. Xewna ku mirov Pêxember eleyhî selatû weselam jî bibînê, bersiva wê na sibe eger Xwedê Teala emir da û heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Weselamu eleykum we rehmetullahî we berekatuh.